Ji bo bîranîna hevalên me yên rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgin li Qamişlo û Kobanê jî merasîm hebûn. Îro salvegera yekemîn a şehadeta rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan e. Rê hevalên rojnamevanên şehîdê Cîhan û Nazim li hev kom bûn û bi merasîmekê ew bi bîr anîne. Şehîdên rojnamevan li ser gorên xwe û li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo hatin bi bîr anîne. Zanî şerê gelê şoreşgerî û taybet jî xebera ku heval Nasim û heval Cîhan şehîd bûn, bendava Tişrînê ku bi bendava berxwedanê tê naskirin gelek kesayetên mezin jî li wir şehîd bûn, mîna bavê Teyar hevalê wî. Bo wê jî dema ku em behsa hevalê şehîd dikin bêguman em behsa nûkirina sozê ji bo hevalê şehîd dikin. Em ê azad din eger bipirsin çima bê teredud canê xwe feda kirin, gerek em bizanibin ge şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa 19 Tîrmehê şoreşekî cudayî şoreşên di tir dinyayê hatiye jiyan kirin. Xwest vê rastiya di Rojavayê Kurdistanê derdikeve bi rayê giştî ve nakêne. Eger îro em dibînin bi seda saziya ragandinê ava bûne, gerek em bizanibin ge ev encama tekoşîna ge li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê heya weke vê kêliyê dimeşe. Ku li gel her sê rojnamevanê me tê şehîd dewam dikin heya roja îro. Vê xebatê xwe danî meşandin ji bo derxistina rastiyê her dan ber çavê xwe. Ku ji bo derxistina rastiyê wê ket jî hebe, berdêl jî hebin, êş jî hebin lê vê rêyê dewam kirin ji bo ku heya roja me yî îro were. Erê hevalên li Şehîd Nazim, Cîhan û Rêzgar dubare soz dan ku ew ê xwedîn mîrasa şehîdan derkevin û pênûs û gotinê wan ji bo teysandina rastiyê bidomînin. Pênûsa wan ya ku xweş nivîsand, ya ku bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku bi salan di nav şer û pevçûnan de ku ev hemû rastî ji civaka Kurd re, ji gelê Kurd re, ji cîhanê re ku teyîsandina wî çêkirin an jî pênase kirin, ji raya giştî re ragihandin. Ev kedekê gelekî mezin e. Tişta ku dikeve ser milê me em jî bikaribin hîn bêtir xwedî mîrasa wan derkevin. Kedê rojnamevanan vê derê de rolekî pir girîng dilîst. Yanî her rojnamevanekî bi kamîraya xwe, bi qelema xwe yanî kêlî bi kêlî li kêleka şervanan di nava çeperên berxwedanê de bûn. Zehmettir bû. Yanî ji bo wan helbet zehmettir bû ji ber ku heqîqet ragihandin ne karê her kesî ye. Heqîqet ragihandin jê re kesayetên kedkar dixwazin. Yanî tu bikaribî her kêliyê xwe fedayî vê şoreşê bikê dixwazin. Şehîd Nazim û Cîhan li bajarê Kobanê jî ji aliyê rêhevalên xwe yên rojnamevan ve hatin bibîranîn. Min derxin, rastiya şervanan derxin, berxwedana ku li hember top û teheran ku bi rojan dirêj kir ku şervanan bê xwarin, bê av, bê xew, bê navber şev û rojên xwe kiribûn yek, li ber xwe didan. Wekû rêhevalên.